نزدیکی 400 میلیون کسان ji 28 وڵاتên Ewropî ku endamên Yekîtiya Ewropa da ji bo 23 ta ku 26 meha Gulan Mey ya ev sale dihêne vexwandin ji bo helbijartina 751 endamên Perlemanê Ewropî. Eger Brîtanya ji Yekîtiya Ewropa derketiba û rêkeftin li ser hatiba kirin, wê demê nezîkî 71 kesan kêm dibûn lê niha weke xwe dimîne. Welatên endam de Yekîtiya Ewropa da li gorî sîstemên cuda endamên wan dihêne helbijartin. Welatê herî zêde endam perlemanan dişîne Almanya ye bi 96 kesan. Welatên herî kêm jî dişîne Qobrîs û Malta ne tenê 6 endam perlemanên wan hene. Lê Fransa, İtalya û Brîtanya her yek ji wan 74, 73 û 71 endam perleman hene. Mijarên gerim di van helbijartinan da pirsa sereke destwerdana yan jî karîna destwerdana di van helbijartinan da ye. Dîsan jî derbasbûna partiyên rastrewên êdî belav bûne li van welatên Ewropî ji bo nava evî perlemanî. Lê kar li ser wê çendê dihête kirin ku êdî ew kesên mafê dengdanê hey ku dîsan temenê wan cuda ye li piraniya welatan 18 ye lê li nemsa gencên 16 salî jî mafê dengdanê heye. Lopên yan jî ew kesên weke wê yên razgir dê bikaribin pirsa dijayetiya penaberan û îslamofobiyayê di nav welatên Ewropa da belav bikin û bikaribin biçine nav perlemanî yan ne yek ji wan pirsa ye ku germe di nav dibeyta helbijartinên Perlemanê Ewropa de.